Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevan nêja. Vê hefteyê em li gundê Gulpik in. Gundê Gulpik girêdayî navçeya Xîzanê ya bajarê Bedlîsê ye û ji navenda Xîzanê bi qasî 10 kîlometre ango 15 20 deqe dûr e. Belê, gundê Gulpik bi tevahî ji derdora 150 malî pêk tê, lê niha ji ber ku her çiqas em di payîzê de bin jî ji ber germahiyê derdora 60 mal derketine derketine zozanên jora çiya. Gundê Gulpik di geliyekî de hatiye avakirin û gorî gotina dîroka wê heya 800 salî jî diçe. Belê, îro em ê li nava gundê Gulpik bigerin, em ê hewl bidin şêweyên çêkirina xaniyên wê, dîtinên şêniyên wê yê di derbarê jiyanê de pêşkêşî we bikin. Belê, niha em ê rabin û bikevin kuçe û kolanên gund û bernameyê pêşkêşî we bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Qewet be. Em ya wê ser çavê me bî. Hûn çi dikin ka ji me re bibêjin? Em ji wara yo toxan girê dide. Ji me re? Bilo ji wara bi ferq noke hema misal. Kanan çênebû em em niha sekinî ne yanî nan heba me ber de bixwara jî. Na çî bîne kerem kir. Nedî me. Dest pê. Ka ka ji kameraman em bixwazin nanekî dirêj jî vir bike. Tu bi kêrî wê jî nayî qey. Nan jî no de te me xene. Merheba ji we re em dikarin we nas bikin? Navê min Mihyedîn Çetîn. Kekê Mihyedîn, tu ji gundê Gulpikî, tu dikarî ji me re hinekî behsa gundê Gulpik bikî? Gundê Gulpikê yanê zû de gundekî ava bê. Berî de heta niha merfê alim tê de derketine, xwendevan zehf tê de derketine. Jiyana wan genelde ser heywancilixê ye, ser tarimê ye. Yanî salane wiha dest pê dike tê. Niha em hinekî me çav da gund, gund wek bihiştê ye bi rastî jî her der dar û ber e, şînahî ye û a niha jî temaşevan hêja gelek kes nizanin li vira findiq jî hene. Em li ber darên findiqan e, ev findiq çawa hatine wê dê? Findiq yanî didanin, diçînin. Îklîma wî zêde sert nine. Xwe mal mala apekî me findiq baxçeyê wan e. Danîne çêdibin yanî findiq. Niha pê ve tinin kengê jê kirin? Hefteyekê yanî 10 roj berî wextê sezona wî hat diçinandin eva hefteyeke xilas kirine. Erê niha Li gor Karadenizê tehma wê çawa ye? Yanê tama wî gor Karadenizê xweştir e. Xweştir e. Erê buha fiyet çawa ye? Fiyeta wî kîlo 15 milyon salanê. Fiyet jî erzantir e. Fiyet jî erzantir e. Sadece işte xuye tune. Yani destê xwedî dernakeve. Xweyê naderkeve. Ê pa xweyê hebe êvera wî ticaretiya wî falan bikin. Yê me Karadenizê rindtir in. Sibehîtir in tama. Niha rindtir û sibehîtir in erê. Hatin çawa ye? Baş digire? Tije dibin baş? Baş digirin. Ji darekî çiqas tê? Yanî ortalama darekî anegurê sal de sal sal de giş dibe. Hinde salan baş digirin. Darekî 4-5 kîlo derkeve. Niha xuşexuşa avê ye jî temaşevanên hêja di xwar de aveka qederek baş diherike, ev av ji kû tê? Ev zozanan derkeve, serkaniya wî zozan in. Zozanên kû derê? Zozanê gundê pismamê me in, şêm bêjin. Lê derkeve wiha çem derbas bi tê tişe. Diherike heya kû diçe ev av tevlî kû dibe? Ev tişte çemê mezin heye botan suyî het derbasê lê dibe. Heya bota diçe diherike. Erê. Û vê avê dikişînin ya rast bexçe jî tinin. Ji ber ku her geliyê bexçê rast tinin. Ev av bi kêrî we tê ji bo avdaniyê. Yanê gundê mayî bigire tevayî heta niha baxçan nîskê cû em bêjinê. 50 heb cû falan hene ser. Bi çi avê dikişînin? Bi dînemo dikişînin? Dînemo nakişînin. Qenal vedikin. Wisan derbas dibin tê. Baş e. Niha me got findiq jî di geliya de yek ji tişta herî zêde ber bi çav dikeve jî gûz e. Erê, li vê de gûz jî zêde hene. Yanê ji xwe jiyana vî miletê me genelde ser gûzê ne. Gûz 4-5 salê êdî wekî salan nagire. Yanê 4-5 sal berî sirek çêbû, sir bî sir bûn. Heta hîdo hîdo xwe êver bikirin. Din lû dîsa baş. Baş digire. Yan niha hîn pê ve ne bi dara ve hene. Ê kengê wextê hilberîna wan kengê ye? Anê 20 rojê dê mehê dê başlamiş dikin. Wê ewk bibe. Niha gûzê vê herêmê kor in an yê tenik in qalikê wan? Tenik. Qalikê yê kor jî hene ama genelde sadê nehwê dê wî yê tenikê êverên. Gûzê wî spehî ne. Baş e em jî spas dikin bi xatirî te. Ê wila ser çavê. Belê temaşevanên hêja niha me xwe ji jor berda xwarê ber avê em hatin ber avê me got findiq hilberîna wan kirine lê çendek dar ku hîna ji ber çav reviyayî top nekirî me dîtin me çendek findiq ji xwe re jê kirin niha wa kekê Mihyedîn jê kiriye yê xwe wî ew kiriye em li tema we binêrin ka hûn jî lê binêrin an diranê we tine. Hişk in hêja. Çawa? Vala derket. Yê vala nebêje di qeydê de em ê peznê findiqa bidin. Keke Ihsan dibêje vala derket, min got nebêje. Yanî temaşevan nêja niha ji ber ku ter in Tehma wan a esas dernakeve lê wekî hûn jî dibînin li gor yên Qeredenizê gelekî gir xuya dikin. Yanî yên herî kêm yê ku em dibînin em wisa bibêjin eva pir gir in li jorê jî dema em hatine xwarê min çendek xwarin pir xweş in bi rastî ji tehma wan xweş e. Kek Îhsan bi te çehma wan çawa ye? Tehma wan zaf xweş e, gelek xweş e. Yanî ji ber ku neyê te ne tu wisa dibêjî ne? Na, na. Wekî dî jî xweş e. Rast e. Xweş e. Ka tu çi dikî? Ka ji me re behs bike. Wala ez 10-15 salekî metrepolê Edenê sekinîm. Piştî wê hatim gund da gund li min xweş hat. Ez êdî neçûm metrepolan. Li vir im. Em heca çi Qaradenîzê findiqan. Findiqê vê de têr nakin qey? Ê wala em çankin îş kar tune em mecbûr diçin. Demê de em çûn mehekî xebitin me dane rê em hatin. Niha demê de îş karê me tune. Niha li gund in. Erê. Te got gund ji min re xweş hat û ez li gund mam. Yanî çi di vî gundî de, di gundê Gulpik de çi ji te re xweş hat ku te got ez ê li vê dê bimînim? Ey wela tu bînî hema ava wî bi, hewayê wî bi gelek xweş e. Ê miletê wî jî bi nav miletê xwe de daha baş e. Jiyana. Gundî ji hevdu jî hez dikin, têkiliyek wan a baş heye ez bawer im. Em tu çi kwî jî ji me re dîsa gund xweş tê. Rast e. Niha av jî diherike xuşexuşa wê ye, temaşevanên me jî ez bawer im dibihîzin. Av pir xweş jî xuya dike. Ava wî biharê ji xwe gelek zehf e, ava berfê ye, avekî temîz e, xweş e, rind e. Ji bo baxça qenal hene. Îca wextê avdaniya baxçan tê qenala digirin ava me hene kêm dibe. Avekî temîz e, xweş e yanî. Niha ciyên kûr hinekî hene helbet. Lê kes kare di vê hewayê de vê ava cemidî bikevê de? E dikevin, dikevin çem de. Heta zivistanê zemanekî miletê me baltê wan hebî. Cemed, cemed tişkînandin bin cemedê de ve jî serê. Ew qas ew çi agir e bi wan re? Ê wela nizanim îdî miletê wî zemanê em bêjin diha baş bîn. Niha gund hinekî ji navendê dûr e. Kes tê vira seyranê dike? Na. Kes nayê. Ez nizanin ez bawer im. Ne texmîn nakim. Bawer im vê xweşikayê nedîtine. Nizanin ji ku bizaniban teqez wê bihatana carê ji bo bêhnvedanê seyranê wê geriyaban. Rast e. Ya cara tê zeh wisa zêdeyî ne. Hinek. Yên dizanin tên. E yê dizanin tên. Di avê de masî hene? Masî hene. Kîjan in? Bêje ala baliq jê re bêje çi bêje? Zeremasî. E zeremasî em bêjin. Ew hene. Wekî din? Wekî dî tune. Hûn digirin? E em digirin. Pê serpme. Tora masiyan bêjin. Tora masiyan. Şewkê. Şewkê jî digirin. E şewkê jî digirin. Ma çawa tê girtin? Wala tê girtin. Em ew kayê dizanin rêya wê. E rast e rêya wê heye. Baş e tu jî têyî nav bexçeyan, bexçê te jî hene? Wala baxçê me hene hinik erda me tu zanî ji xwe tengasî ye hinekî. Em bêje ova nîne. Heye baxçê me heye ema tamatêz in, xiyar, bîber, pîvaz. Ê darê gûzan hene, em wisa bêjin. Tiştên ji bo malê ne yanî bi giştî yê. Malê yanî ji bo tîcareta maçlî tune. Erê baş e, baş e kek Îhsan em ji te re jî spas dikin. Yanî findiqê me jî destê me de man, temaşevanên hêja ka em xatir ji we bixwazin em ê findiqê xwe bixwin. Belê temaşevanên hêja niha apê Evdirehman û apê Mihemed Emîn rûniştine ji xwe re ez jî hatime li kêleka wan rûniştime. Dîsa merheba ji we re. Merheba ser çava hatine xêrê xwedê hatine. Ser çavan hatî xêrê xwedê hatî ser çavan. Spas dikim. Niha gelek spas û niha her du cem hev rûniştine. Hewa jî xweş e ji bo derva meriv rûne bêhna meriv jî derdikeve li hember jî dîmenekî baş heye. Erê apo apê Ehmed Emîn çixare jî pê xistibû. Hûn çi dikin we behsa çi dikir? Ê wela me behsa dinyayê kir, behsa nexweşiya îro ku çî be derdê îro me ew behs kirin. Me jî got ya Rebî tu nav miletê de hilînî wî derdê hanekî, derdekî zor e. Te wisa behs dikir Apê Evdirehman, Apê Hemed Emîn jî çixare pê xistibû, her gotina te aciz dibû ez dibarim kufek lê dida. Tu çi dibêjî ji bo nexweşiyê? Ê wela ez nizanim nexweşî Xwedê ala nav miletê rake nav miletê xwe. Xwedê ala şefekî xêrê bide. Amîn. Niha we temenekî têr û tije jî kiriye. Berê çawa bû îro çawa ye? Me qese kir serî danê. Berî danê madî durum mîna niha xweş nebû. Ê hema niha îdî mînayê çaxê sohbet kêf tune ne, ehbabtî tune ne. Eke ne madî durum zêdetir e, xweş e. Ça min serî de got pê hêstirê be em ji hat çûne Melazgirê. Ji bona ku me fîkî la dibirin, gû, sêv tiştê wa me dibirin, deyîşt kir da genim tanî. Li va derdora tune bû heya Melazgirê hûn diçûn? Nexêr, tune bî. Xelatê hebî. Diçûne gundê Xelatê jî, diçûne Kopê. Heta wan ciyan em diçûyên. Gêla sebîn wî zamanê ti birin didanê. Îca niha hemî elhemdulillah hemî tê te derê malê. Niha Apê Evdirehman te got heya Melazgirê Qopê we fêkî sebze dibir. Di çiqas wext te hûn digihîştinê de? Deh roj em paşê çûn. Deh, danzdeh roj paşê em çûn. Tiştê we dibirin xira nedibûn di rê de, kevin nedibûn? Belê wela kevin jî dibûn. Mesela gêla sebîn dibirin ew kevin dibûn. Gûz meyvayê hişk bî tişte netibî. Ew tiştek nabe lê fêkî xira dibe. Erê wela fêkî xira dibî. Em çankî mecbûrî bî çaxê wesan bî. Deh roja hûn rê de diman. Belê deh roja çûnhatin bî. Pênc roj heve pênc jê ve. Ê roja du roja timane lê ser bazarê ku heta bazar çêdibî. Diçû deh danzdeh roja paşê Mirov zibiriya taxt. Em belê. Apê Hemed Emîn, niha gundê we di geliyekî de ye. Êdî ne bexçe, daristan e. Her der şîn, dar û bêr e, şînayî ye. Di vir de ez bawer im rawil heywan jî hene an? Belê. Kîjan heywan hene? Wala mî hene, bizin hene, çêlek hene. Yên yên kûvî, yên kûvî. Yê kûvî gur hene, hirç hene, beraz hene, pezê kûvî heye, kêrbûşik hene, rûvî hene. Gundê me de yanî êvara me, şewra me de û hene heywan. Niha kêvroşkin bizinên kûvî ne ew ne tê de ew bê yanî ji însan re bê zirar in lê yên ku êriş dikin weka gur, weka rovî ew hûn qet rastî wan hatine? Ê kûviyan? Gur, gur. Ne guran, gur hene mesela beraz hene zerarê didene wan. Hirç hene zerarê Di bexçeyan de rastî hev hatine hirçan an berazan an roviyan? Ne wala carna em rastî hev tên carna mesela. Tişt dibêjin û tiştek dikin yanî didin pey hev? Ne em çiyê de dibînî. Paz digirin. Paz digirin nêvertiye. Owa yanî tişte başka tune. Erê baş e. Niha li gund ji ber ku Findiq jî hene û wekî din jî darê din hene sîbirî, sîbir, sîbir jî hene. Sîxur. Na na sîbir, sincap. Sincap o hene, sibor, sibor. Ew zehf in belê. Niha li ciyê ku zehf in hinek car wana digirin li malê kedî dikin. Erê li gund jî heye kes kedî kiriye? Walla gund jî ara sira zar û digirin lê zehf in serê daran zehf in. Ew derfin xebatkar in jî. Niha gundê Gulpik çawa ye? Ka ji me re hinek behsa gundê Gulpik bikin. Ê wellahî gund tengasî ye. Gund tengasî ye. Er arazî wî kêm e. Kêmasiya wî heye. Gund kêmasî ye. Gundî ji hev re çawa nin? Gundî baş e elhamdulillah. Tiştekî giranî nawan da çênebiye. Yani wiha îşê dewa mavê giran gunda tune hemsodê re bi. Baş in ji hev re. Apê Hemed Emîn, têkiliya te û gundiya çawa ye? Heval mevalê te hene û hûn digihêjin hev, diçin, digerin? Baş e belê em gihîne hev, bi hev re digerîn. Baş e hem ji Xwedê re. Hevalên te ku di vê pêvajoya korona de ku bibêjin êdî em negihêjin hev çêbûn di gund de? Wela çêdibe em nagihîne hev. Em bi hev ve naçin. Her dibêjî em ne jinan ew dibêjin. Her kes ji mala xwe rûniştiye. Em bi hev ve naçin. Ev nexweşiyan çêbûye em naçîne bo hev naçîne wê mesela zeman de em pev re tu çûyîn gerayîn tu çûyîn tu hatî lûna hingî ev nexweşî derketiye em li hev naçîne wê. Em naçîne malê hev nayên mesela ji bo vî nexweşiyê em naçîne wê. Erê hûn baş dikin ê. Baş e ez jî ji bo vê civata we spas dikim dibêjim bi xatirî we sax bin. Kên ser seran ser sevan. Ser serê min bî. Qewet be. Ev ya wê ser çavê me bî. Hûn çi dikin ka ji me re bibêjin? Em ji wara yotoxan girê didin. Ji me re? Bilo ji wara bi ferq nake heme misafiran re. Erê ev lihêf dibêjin jê. E lihêf e. Çi di vê lihêfê de heye? Hirî heye bavê min. Hirî ye. Erê hirî ya pezê we bi xwe yan we ji derve astin? Me kiriye bê me. Erê ma pez tune ye? Pazê li ho ye. Ey pazê li ho ye pazê me ye. Erê niha ev hûn ji serî de çêdikin an salê carekî vedikin? Ne ne ev toze çi. Ev em toze çi tê büyük zobane. Dawet heye li pêş. Ey büyük zobane. Ê qîsko me ye diha derve. Erê ser xêrê ve. Xwedê ji we razî bî înşallah. Keço dikê min e ne diyoyî ne ne babî. Lê hema birayê wî hene. Ev jî birajnê wî ne, ev jî mama wî ne, ev xaleta wî ne. Destê we sax be wele. Ka hûn çawa çêdikin ji me re behs bike. Em çonkê çêdikin hema me têlê wan çêdike. Ez bawer im usûleka wê heye ya ez rajim vê derziyê ez ê nikaribim çêkim. Em hiriyayê rast kene ser min têlê û wiştane nibijin werdiyarîn û didirûn. Erê piştî ku we herî ew kir hûn diqulibînin. Em diqulipînin. Erê. Dûre bi navber û derziyê tê re radikin. Erê. Tûre vîra xirine. Tûre vîra xirine. Ez werim wê dê. Hed tatî aliyê din ez karê te asteng dikim. Ev jî ji xwe re xebitî. Erê erê. Ev di çiqas wext de diqede? Wilo em du heb saetekî tê çêkin. Saetekî de. E saetekî. Erê piştî vê hûn ê çi bikin? Wala em piştî vê me rû kêşîne se teslîmê xwe yî kê. Hîn rû jî tê serê. Erê karekî zehmet e wele. Erê wallah zehmet e. Erê. Ji ji bilî va we çi çêkiriye? Ev wek cihêz e ne? Belê belê cihêz e. Erê wekî din we çi xwe çêkiriye? Tişte tune binî ji xeynî vî? Erê. Lihêf, eçe dûşek, bolî, mînder. Erê. Her yekî çend dest in? Sê dest. Ê bî ê bîkan hem sê dest in çê dikê. Erê yê zava? Ê zavan û jî eynî pa malê mirov ê kurê mirov hema hemî Ku ku zave ku zave ji we be hûn zêdetir çê dikin? Na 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 ferq nake xwedê me keçê xwe jî hingî kurê xwe dibê. Erê. Erê saeta Xwedê me keçê xwe hî zewt dibê. Erê baş e. Baş e dayê ka ka tu jî karê xwe pir bêdeng dikî ez balî te ve. Ve ji te re jî qewet be. Xwedê ji te re be hîn ser çavê me bên Xwedê quweta we jî de. Sax bî. Tu jî hêdî hêdî vir ve diçî ez bawer im tu hê neketî xeta doa jî. Belê. Erê tu çima giran diçî? Ez çi zana ewre me. Çawa? Pîr bûye. He pîr bûye ji kêlekê ve divên pîr bûye êdî nikare çêke. Nana ji dayê re wisa nebêjin waye waye doşeka ewk dike çê dike yanî. Çawa karekî çawa ye dayê zehmet e an? Hem ji Xweda re boş e boş e. Erê. Xweda ev qas jî quwet da me bes e. Vêca we got ji bo dawetê ye, dawet kengî ye? Wallah nizonim bira, eh nizonim dawet kengî ye, nizonim. Ne diyar e, ji ber nexweşiyê taloq stendiye. Erê erê bila ev zivistan jî derbas bibe ka. Êke ezîme ke, eh nizonim. Erê. Ew biryar dide. Ê baş e, nexwe ez zêde wextê we jî negirim, qewet be ji we re bi xatirî we. Çavê min xêrê xwe. Belê temaşevanên hêja niha wek ûn jî dibînin em li ber tenûrê ne. Niha li ber tenûrê dayika Ezîme heye û hevala ku nan çêdike heye. Nan çêdikin ez û dayika Ezîme jî em ê li nan binêrin gelo ka çêbûye çênebûye. Em em ê qalîteya nan kontrol bikin ew kar dane min û dayika Ezîme. Pêşiye em ji kesa xebatkar dest pê bikin. Qewet be. Ser çawan xêrê Xwedê. Na berî dema te amade kir jî me kişand te çawa amade dikir çawa tu ji vî karê dikî qayîl î? Na wala em qayîl in çi qayîl in şewatî ser tandîrê kele zehf kele. Erê lê tanûrê we biçûk in. Wala hemî jî hone. Wan der hemî hone. Niha li hêla Amedê Batmanê we de tenûr li ser rûn e li vê dê di binê erdê de ne lê dorayê vekiriye li Serhedê dorayê jî girtiye. Dorayê jî girtiye. Ka ha vê sepetê deyne wê dê tu. Erê nanê xwe em ê bixinê de dayika Ezîme. Ka ji me re behsa vê tenûrê bike. Ez çi behsa tandûrê bike hemû zamanî hetin ho tandûrê me û hone. Ev tandûr kî xiste vira? Wela me xistiye vira. Te bi xwe danî vira. Erê. Ey wela. Erê niha tişteka dî. Sih sal ev tandûr me xistiye vira. Sih sal. Çend sala carek divê meriv biguherîne? Ey wela çend sal tandûr zane. Ev mesele heye ku 20 salan jî noçe, heye 15 salan jî 10 salan jî noçe. Axa tê de tê bikaranîn muhîm e. Tobî evê honikî pê mesele malzemê pişto wî dane. Me sade çaqir cam ê xistiye piştê de. Erê. Ê. Saxlem e, baş xuya dike. Niha tiştek din min meraq kir. Ez dema ji dûr ve hatim min got qey we pêşiya xanî boyax kiriye. Dûmana kir. Dûre min lê rênd ku dûmana tenûrê ye. Dûmana tenûrê boyax kiriye, taniye tev. Ay walla taniye dûmana. Baş e yanî we çi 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 ahengek xweş daye de. Ji dûr ve wek boyaxa reş xuya dike. Ay walla boyaxa reş xuya dike. Em mecbûrin nan pêjên em hemî jî birê hevîn, cîranê hevîn, şirîkê hevîn. Xêra tandûrê zehf e. Bila xêra destê me be. Niha dayika Ezî me li jorê li hêv didirûtin. Erê min got dîroka dawetê kengê ye teva berê xwe da te got ew dizane. Wela dîroka dawetê niha kurê min wiha ye. Ev nexweşî nebiya tê hema vî meha hon de dawet çêbiya. Ev nexweşî heye em jî bêjîn bila bi xwe jî dibêjin xelqê Wanê ne. Bêje dawetê me giran in me divê dawet çêbi. Tobî cahilin divê dawet çêbi. Ê û hev nexweşiya hûn heye bêje bila sekinin ho koca. Ka Xwedê çom dike. Heya çê bibe. Erê. Diya bi xêr ji Xweda. Amîn, amîn, amîn. Misilmanan hemî jî hilîne înşallah. Ê me jî hemî misilmanan jî Xwedê teboyê îşê we hemî cahilan jî bi ê her misilmanekî jî. Sax bî. Ka nan çênebû em em niha sekinîne yanî nan heba me ê berde bixwara jî. Nan çî bîne kerem kir. Tê nedî me. Dest pê. Ka ka ji kameraman em bixwazin nanekî dirêj jî vir bike. Tu bi kêrî wê jî nayî qey. Nan jî node te me xane. Raj rajê dayika Ezîme. Ev ji me û jî ji to. Ev jî ji min re. Ji min re hinekî hindik ket. Germ e pir germ e. Lu germ e. Li ho xwe hê bipoşe tandûr hê li me wî tandûrê tê. Ma pisîk jî hatiye pisîk jî dixwaze ji te. Çawa çêbûye? Boş e boş. Ez dibêm xwe ya wê kêm e. Neyan e. Îne em nexweşîn bila xwê kêm bin tansûn çê. Em dema xwê zêde bi tê tansûna me çê bi. Yê me em ê ciwan in. Ewan ciwan e wa xwê tibê. Me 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 extiyara nabe. Niha ez çi bibêjim ya welehî pir xweş e. Nanê kel xweş e. Bêhna wî tişta erşê ezîm. Geleke kî bêhna wî sehike mirû nan detê. Nexwaze jî mirû detê bixwe. Bêhna tandûra kel xêra wî zehf zêde ye. Niha tê çend heb nan çê bikî? Hemû em çîkê. Yanî derdora 50 nan wê derkeve. Ala derkeve. Carê din tê kengê tenûrê dadî? Em ê din heta nan xilas be. Heya nan xilas be. Çend roja de xilas dibe? Heftiye diçe, deh roj diçe. Heftiyek deh roj. Li gor xwarina nan e yanî. Ey li xwarina. Xwarinên avî çêkiyê nan zûtir biqede. Pê kiblet e. Kibletê bûş bi nan zehf diçe. Kibletê hindik bi heye ku mehê carê ji poçî zehf dipêje. Ta bijne derî dondirciyan em têxine buzdolapan de. Mehê carê poçî dipêjî. Rast e. Ê baş e temaşevanên hêja niha em li vê dê xatir ji we dixwazin em ê nanê xwe bixwin. Em ê hinek penîr jî pê re bixwin ji bo zêde dilê we neçê de me penîr neanî vira. Belê em ê nanê xwe bixwin û bernameya xwe ya geştyar li gund berdewam bikin. Apo merheba kam te nas bikin navê te bixêr? Şerazî navê Mehmûd e. Apê Mehmûd ev gundê Gulpik çiqas kevn e? Gundê Gulpik yanî bîra me de şand bêjin 800 sal e gundê misilmanan e yanî wî çaxê 800 sal e miletê me ta de wî çaxê ve û gundê misilmanan e ava ye wî çaxê ve dewam dike yanî. 800 sal e li vê dê bi qasî tê zanîn erê bi qasî tê zanîn. Kevne se kevrê bî se diyarê bî çaxê rakê ne jî se û kevir ayne beriya mizgetê dîsa ayne serê Beriya mizgetê li ser cadî û derê dixuyê yanê û yazî ye. Li gor wê ya 800 sal e ev gund heye. Zê zane 800 sal e ku wiha ava bûye wî çaxê ve û misilman dewam dikin ta da wî çaxê ve yanê kevn e gundê kevn e. Çima beriya misilmanan qey hinekî dî hebûn di vî gundî de? Wala nem zan jê ve îdî em zanî şankî bûye. Hingî me sehkiye bijî misilman ta da bîne yanê wisa dibêjin yanê hingî me sehkiye. Niha li vî gundî hew yek malbat e, yek qewm e an çend qewmê cuda ne? Nala yanê qebîle heft qebîle ye yanê liha. Elîcanan bêjin û şa bêjim axan û tanal yan silêmanan yanê qebîle wiha heft qebîle ye yanê. Heft qebîle hene. Erê çend mal hene di gund de? Niha wisa em lê dinêrin yek di do hew çar heb li dora me xuya dikin ji ber ku xanî xuya nakin. Mal niha bilave ye mal 150 mal hata de heye ku neçûne yanê niha çûbî 500 600 malan yanê derkene çûne 150 hata de înca bilave ye jî liha topluma gund 60 mal liha merkeza gund vî derê heye nêzîkê camiyê liha 60 mal heye bê. Vê derdorê derdora 60 malî heye. 60 mal Merkezê de liha ye moyî bilave ne. Ê moyî bilave dûr meziran in deran û çiyayê han jorî çend mala lê heye û vî milê han jorî tolî liha hene û. Gunda li ha bînî kilî bî yanî ca heta lê û jî mezrê me ne mal in axirê 150 mal niha ta de heye bêdiro. Mezran ve 150 mal. Belê te got ger derneketibana wê hejmara şêniyan erê 500 600 çûn ku derketin ji bo çi derketin? Tengosî bî erazî kêm bî xebat hune bî û bûye wê derketin ta de. Erê bi ku ve çûn? Çûne Manîsayê, çûne Edenê, Stenbol û şita bêjin Mêrsînê. 500 600 mal nayan niha derve heye belgê. Niha kesê çûne li gund vedigerin car carinan tên ez bibêjim di betlanê de bêhnvedanê de. Îsal hone jî îsal çend mare hone xanî çêdikene û miyesa Îstanbul bûye û jî hatiye û mêrê xwe ve û jî. Hatine bêhnvedanê ew jî. Hone bêhnvedanê û hinde jî hone alabî tên xaniyan çêdikin û Gundiyê me yanê. Vegerina gund tên xanî çêdikin ji xwe li ho. Niha apê Mehmûde Mûsa li pêşiya xwe, li derdora xwe binêrin, vê xwezayê li va xaniya binêrin û bibêjin Gulpik ji bo te tê çi manê? Gundê Gulpik ji te re çi îfade dike? Yanî çi awayê da tu bî? Yanî jiyankirina li vî gundî çi bi te dide hîskirin? Jiyana wî xweş e, jiyana wî Ku xanî mirov ta de hebe û şa bêjim dezgehê mirov baş be xweş e. Min pa gund tibê yanî gund xweş e liha min şehran çêtir tibê gund. Em wê zarû çûne tev şehran in û liha nin in û. Lê tu naçî? Xwedî ku qet min divê liha ma xaniyekî çêke bi xwe liha bim. Niha xaniyê we jî pir xweş in yanî hewayek we pir xweş e yanî. Me divê ku Niha li bajaran an jî li gundan va xaniyên nû nû çêdikin, bi betonê çêdikin. Ez bawer im hem wek vaya bi saxlem çênabin, hem jî hem havîna hênik, zivistana jî germ nabin. Tu dibê çi? Eynî wa ye, ew jî wa ye. Li wînca evê han darê çêdibin, înca ku şil be wextê baran lê de şil be zû tirize, çirîmûş dibe xira dibe û bo ye ewê mirov dibê ku beton be yanê dewam ke. Bo ye ewê me beton dibe yanê. Ser beton be. Me dibê beton. Ha Abê Mehmûd te got te got ev jor kêran serê jî darên çi ne? Ev qirşik darên mazî ne çi ne ji war dibin? Darê mazî li ser in. Mar an dûbişk nakevne navê. Çon wilo belî kevnî jî em nabînîn. Kevne nabê belî jî li wisa xuya nake naxuya em nabînîn. Xwe nîşanê we nadin. Xwe nîşanê me nadin. Dikevinê de. Belî kevnî jî jor da binê axê da belî kevnî jî em nabînîn. Erê. Niha we got Stenbolê hatiye. Çi ya we ye? Yani çawa? Dibe çi çi ya we? Ha pismamê me ya. Pismamê ev in kam herine alî spas dikin apê Mehmûd. Erê merheba ji we re navê we bi xêr. Miyeser. Dayika Miyeser tu Stenbolê hatî? Belê. Çawa Stenbol çawa bû? Wala Stenbol xweş nine. Çima? Gulha xweş. Çima tu Stenbolê hatî? Na apê Mehmûd extiyar e belkî te vîrûs bi xwe re anîbe. Ne ya min aniye inşallah. Kengê hatî? Ev sê meh e. Sê meh e. Nexwe te neanî. Erê em duyarî de dikarin. Em ravîne ji xwe. Baş e. Niha me got ev kêranên li ser xanî û darên mazî. Mar û dûbişk dikevnê de. Wala ê ku sihapsizê mar dikevnê ku tê de yaşamet çêdibin o kevnê. Heya çend salî li vî gundî bûyî? Çend salî? Ez 14 salî hatime. 15 sal ma me li ha. Pişî çûme Stenbolê 93ê de. Li ser vê dibêjim niha em bikevin hundir êvarê razin û marek li ser serê te de here were an dûbişkek. Çi bikî? Ey qet em ez temam bim tirsa. Saet çendê şevê ez derkevim û birevim. Rak dest min dikeve. Tê nikaribî jî ji tirsa. Belê. Erê tê heya kengê li vir bî? Wala heta du meyê dije ehla me Xwedê hezke. Li Stenbolê te çi dikî? Hew di mal de yî? Em mal de me belê. Aciz nabî? Belê wala aciz be ma çi mimkin neçû Baş e. Wê demê ev di mehê ku hîn û nêlvir bin jî ez hêvî dikim ku hûn tehma gund derxin bi rastî jî gundê we dişibe bihiştê. Gundê me zaf xweş e. Sax bin, spas dikim bi xatirî we. Merheba ji we re ka em we nas bikin. Navê min Abdulmenaf ez Gulpîkî me û emrê min 75 71 sal e. Jiyana min tev li vir bûriye. Ez ciyek de neçûme misafirtî zêde. Wê demê girêdaneka te ya xurt bi gund ve heye. Êwa girêdana me heye belê. Niha payîz e. Em di payîzê de hatine gund ji me re xweş tê, pir xweş tê. Zivistanê vî gundî çawa ye di vê geliyê de? Vî geliyê de berf dibare. Zivistan tu dizanî zivistana li vir heye. Lê van salê paşî mînanê wan Dewrê derbas bûyî berf kêm e. Ertiqa ew çi ye ez wî nizanim. Hewa diguhere, derdor tesîrê li vir jî dike muheqeq. Niha çendek mezra jî bi gund ve girêdayî hene? Hene mezra hene. Çend hebin? Mezra liha vî alî ku him ser rê biçin ji xwe dewam dike heya gundê jêr. Mezrek vî newalê heye. Zeviya guvê dibêjin. Mezrek jî vî alê heye. Em marih guhera razan dibêjî ma tirkî dere bûyî dibêjin jê re. Ew jî lê hene jiyan dikin. Rêya wan çawa ye? Ew zivistana çawa dikin? Ji ber ku hanî bi çav xuya dike qederekî bilind in. Zivistana ew çawa dikin? Zivistana wan gelek dest zor derbas dibe. Çimkî rê nayê vekirin. Devamlî nayê vekirin ancak baharan ku bi berf kêm bi paşî vedikin. Zivistana di mala xwe de dimînin. Divê li gor wê jî amadekariyê xwe bikin ew. Amadekariya hinek heywan xwe dikin ewana heywanê xwe meşgûl in. Ew ê dî jî mal de dimînin. Zehfê wî jî diçine metrepolan. Baş e. Niha li her gundî em dibînin tiştan diçînin. Li vî gundî jî we muheqeq çandine ji bo malbatê. Li vî gundî tişta herî zêde ber bi çavê me ket bamya bûn. Ev qas bamya li vê herêmê yanî çi eşqa bamya ye? Bamya yanî bamya ku hûn zanin ne ew bamya ye. Em jê re baqle dibêjin. Baqle biborin baqle min got bamya baqle yanî baqle pir tên çandin yan çi? Baqle baqle tê firotinê yanî ji bona firotanê çê zêdeyî wî çê dikin. Xwarina xwe re jî qasê îhtiyaca wan hebe hildidin. Ew qas em digerin yekem car e em ev qas rastî baqle tên. Ji ber ji ber wê bala min kişand min xwest pirs bikim. Baqle fasulye êdî jî îhtiyaciya wan Bîber û firingî sor ewanan e. Niha di vî gundî de yanî him xaniyên nû hene him jî yê kevin hene. Te got erê te got 75 salî me. Wê demê 71. Teqez di çêkirina va xaniya de te jî cî girtiye. Me çênekiriye xaniyê me hê jî ey zamanî ye. Ji vanê kevin e. Ji vanê kevin e. Ev xaniyê me evê hane. Ji min naye ez çêkim. Gerçe ji min e. Yanî yê xirabûniyê jî em gelek jî jê tirsîn. Erdhejê de em gelek zaf jê tirsîn yanî. Niha min nav gund geriyan gelek xaniyan kêran dabûne bin çatiya ji bo ku nekevin. Ew tişt jî heye. Ew wisa ne. Ew wisa ne. Yanî pir kevin dibin. Tev jî wisa ne kêran dane ber. Ser mînanê ev qolonê beton şûna wan de stûn em bêjîn kêran dane ber ku xwe girtine. Baş e em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Ser çavê min, ser seran. Ji we re jî spas dikim. Serketin ji bo we. Belê temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Niha em li ser Çiyayê Pîlewar sekinî ne, li pişt me gundê Gulpik, gundê Gulpik ku li bin girê Pîlewar hatiye avakirin li pişt me xuya dike. Li geliyekê hatiye avakirin û der û dorayê tev şînahî ye wek hûn dibînin. Yek ji taybetmendiya Gundê Gulpik ew e ku li vê herêmê findiq tên çandin. Belê, em îro daketin nava gund bi şêniyên gund re axivîn, me çend dîmen ji gund anî pêşberî we. Yek ji tişta ku dîsa ber bi çavê me ket ew bû ku êdî me havîn li dû xwe şitiye, em ketine payîzê de. Li gund, li devê her malî sîtileke ku di keliya hebû. Amadekariyên zivistanê yên konserve çêkirinê dan destpêkirin. Tirşik, baqle û her wekî din tiştên ku zivistanê bêne bikaranîn ji niha ve çêkirina wa dest pê kiriye. Belê, ji bo gundê Gulpik em dikarin bibêjin ku ji navenda bajarê Xîzanê bi qasî deh kîlometreye dûr e. Xîzan jî her wiha wek vir di heremek çiyayî de ye û hatina vira him ji rêya Titwanê ve tê pêkanîn him jî ji rêya Xîzanê ve tê tê pêkanîn. Belê. Her wiha şêniyên gund yê ku li gund in bi bexçeyan ve mijûl dibin, zarokên wan yên ku temenê xebatê de ne jî li derva karên cûr bi cûr pêk tînin û di demê betlaneyê de têne gund bi malbatê xwe re wext derbas dikin. Belê, îro em li gundê Gulpik bûn. Em li nav gund geriyan, bi şêniyên gund re axivîn, me fikr û ramanên wan yên derbarê jiyanê de anîn ser ekranên we. Belê, em ê vê bernameya xwe li vir biqedînin. Heya bernameyek din, heya gundek din bimînin di xweşiyê de. Dem baş.